şo hêlê li ber hêlê wey gidiya mala hêlê li ber hêlê. Oy reşo şêvana pez daye têrî wey gidiyo malo şêvana pez daye têrî. Oy reşo şêvana pez daye bêrî wey gidiya mala şêvana pez daye bêrî. Oy reşo ya te mal mala têrî wey gidiyo malo ya te wal mala Meri hoy reşo ya tedve wal mala meri wey gidiyo malo ya tedve wal mala meri. Oy reşo tabiya barane wey gidiyo malo tabiya barane. Hoy reşo tabiya barane wey gidiyo malo tabiya barane. Oy reşo reşan dol deş tadbane Hoy gidiyo malo reşan dol deş tadbane. Bane hoy reşo reşan dil deşta dobane wey gidiyo malo reşan dil deşta dobane. Oy reşo ya tedbi wal ve eyvane Vay Bele, gidiyo bele. malo ya tedbi wal ve eyvane hoy reşo ya tedve wal ve eyvane hay gidiyo malo ya tedve wal ve eyvane. Malo malo male min ha male min ha بله، بله، male min malo malo male min kesek nebine hale min. Malo malo male min ha male min ha male min Malo malo male min kesek nebine hale min. Xan keç xale nade min ha male min ha male min Xan keç xale nade min kesek nebine hale min. خانکج خاله ناده من ها ماله من ها ماله من خانکج خاله ناده من وكسق نبينا حاله من. مالي من كفر رشة ها مالي من ها مالي من مالي من كفر رشة كسك نبينا حالي من. ماله من كبر رشه ها ماله من ها ماله من ماله من كبر رشه كسق نبينا حاله من. من جيران عرض خوشة ها مالي من ها مالي من من جيران عرض خوشة كسك نبينا حالي من. من جيران عرض خوشه ها ماله من ها ماله من من جيران عرض خوشه كسق نبينا حاله من. ويهن هرهب من ربي دستي تصاغ بحاجي ودستي تصاغ بخالد. قالي گهدارڤان و تەماشەوانن هێژا جارەکە دن بە بەرنامە خەملا هوەرێ شخوا ئیرۆ مێوانێ me بەڕاستی ژی جێ رێز و حرمەتێن جێ em ببێژن پێشوازیاک خۆش و بەدە و ji bajarê berxwedêr ji bajarê Dêrika Dêrika rengîn warê Mehyedîn dîsa hunermendên me mêvanê xeleka bernama xemla hunerê Hacî Mûsa ji xwe tê nasîn û mêvanê me jî Xalid Dêrik ستونا جێ رێز و حرمەتên hem keda wa di endamê koma Cûdî di û hem wek kesayet hunerê di di xebatê çandê di stûna çanda kevneşopî folklor û çanda şoreşê bi rastî jê rêz û hurmetên dîsa em xêrhatina we dikin bi bernama xemla hunerê. Kerem kin Xalid. Spas serçava em jî spas dikin û pir keyfxweşin bûne mêvanê bernama we Urkêş. Em serkeftinê ji bo karê te û ji bo karên sazmendên me jî Spas, gelek spas Xalid. dikin û xebatkarên radyo jî. Em pir keyfxweş û îro mêvanê we bûn. Dîsa Hacî em xêrhatina we dikin kerem kin. Gelek spas serçava. Şixwe em mala xwe ne em ne mêvan in. Belê. û em spasiya. Muzîkcena jî dikin û destê we sax be. Li vê derê ji xwe me got Hacî Xalid bernama çand e, xwezayî ye. Yanî wek Kurd, Kurtayî herekê xwe bidin nasîn ji bo gel li we temaşe dike jî û hem li we guhdar dike. Xalid ji ku derê hatî, çawa dest bi karê hunerê kirî heta gihiştî vê astê û Hacî jî eynî zalik. Yanî Kurt û Cewher. Ji xwe te em destpêkê da naskirin. Belê. Em endamê Koma Cûdî ne her du jî. Yê me wisa wek piçûkatî li ser dengê şoreşê, li hunermendên şoreşê, komên wê demê, komên heyî yê Rojava ne, koma berxwedan. Em li ser dengê we fêrî hunerê bûn û me çavê xwe jî bi şoreşê vekir. Em wisa tevlî karê hunerê bûn. Yanî me dest karê hunerê jî kir, em tevlî koma Cûdî bûne. Em ê heya bikaribin jî em ê di koma Cûdî de ji ber ku berhemê şehîdan e, berhemê serokatî ye em ê tê de dewam bikin heya ku em dikarin. Xalid, tevlîbûna te ji koma Cûdî re kîjan salê bû? Koma Cûdî 2011 tevlî bû. Belê. Berî wê koma Koçer min cihê xwe girtiye, koma Şehîd Serhat li Şamê cihê xwe girtiye. Hacî. Ji xwe te destpêk em da naskirin. Belê. Ez 2013 heyva çara bî ez tevlî Koma Cûdî bîm. Belê. Cihê rêz û hirmetê ji xwe gava min dikeve beşekî çandê de heger şanogerî bê, heger cihê govendê bê û heger muzîk jî bê cihê rêz û hirmetê ye. Belê. Tevlbîna min ji Koma Cûdî re rastî jî min feydekî gelek baş jê dît. Aliyê filiklor û keletor de rastî cihekî pîroz e yanî ez gelkî jê îstîfade min kir yanî. Belê. Spas. Xalid ez nizanim yanî wek kesayet danî jî tu dema ku ez te dît car carna ku rêz û hurmet ji bo komê me hema yanî silav û rêzê me çi kes çi kesê ku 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 ked danîn di wa komên nirxên çanda şoreşê hem koma Cûdî bi koma Botan bi koma Tolhildan bi îca subhanallah her komek wilo yanî şexsînin pîroz derdikevin yanî cihê rêz û hurmetê yanî dema dibe koma Cûdî dîrek Xalid û Hacî em dikarin ez bibêjim yanî min navik li we kirî ha cihê wî yên hev Yanû bi rastî jî bê reh yan wexta ku ez navê Xalid tê ser ziman Hacî tê bîra min yan jî navê Hacî tê tê ser ziman Xalid. Yanî ew çi ye ew nêzîkatiyê we ji hevdu re yanî çi reh wilo di orta we çêbûye heta wilo girêdanik dikare wê bersivê. Ji xwe ev komên me yê şoreşê kesayetên wisa navdar in yên şehîd ketine ewa her merhelekî li ser milê xwe girtine. Belê. Kom li ser milê xwe girtine û derbasî nifşê pişt xwe re kirine. Belê. Pir hevalên wekî me destpêkên salê heştiya jî hebûn. Belê. Ewa jî kedek mezin di ber komê de da û xizmeta vê şoreşê kirin û dawî jî tevlî kerwanê şehîda bûn. Em dîsa jî wa bîr tînîn bejna xwe li ber Bejna xwe li ber awan belê. Yanî kom wisa ye her demekî çend kesayet hene yê lê derdikevin pêş belê. Derdikevin pêş û rê ve dibin û lê xweyî derkevin belkî komên me bi şexsan nayê naskirin na lê çi lê hinek şexs di merhela xwe de dikarin hinekî wê aktîv bikin komê pêş bixin bi di milê zanabûna xwe de yan jî di milê tevgera xwe yê di nav gel de bi nav çandê de yan jî belê. Yê me jî wisa koma me taybet wisa hinekî milê hezkirin de li pêş e. Yanî eger kom bi demê hezkirin nebe, tevlîbûn nebe, wisa ne coş be wê wê ne pêşketî jî be. Rast. Yanî kom belgû merhele merhele carna lewaz dibe, carna serkeftî ye, carna normal e. Belê. Ew jî girêdayî kesayetên komê rê ve dibe. Rast. Belê. Ew rola wê heye. Yê me jî niha wek min û Hacî jî hevalên me yê dî jî hene. Îmad e, Erdelan e. Silav û rêzê me ji hemar, jê rêz û hurmet. Helbetê belê. Eyşe ye, Hoyistan e, Rewşen e, Rozelî ye. Belê. Em silavê xwe ji vir dîsa ser navê hevalên xwe Hacî jî em dîsa ji we re jî dibêjin. Serkeftin ji karê we re jî dixwazin. Em bi hêvî ne em ê bikaribin wisa vê hezkirinê û vê kombûna Hêviya me jî ew e bi rastî yanî dewam bike heya tezîmî nifşek İnşallah inşallah. Nifşek dî pêşketî. Ji xwe wek niktekî jî gelek cara hevalên me dibêjin. Hacî dibêjin gele nîzîkê hevdo ne. Min got birayê min ê şîr e. Min got şîrê çi ye? Min got şîrê nîdo. Hacî te çi mer bêj te heftenîn hazir kirî hema milet dibê bera heftenîn û heftenîn. Ê bila ser çav em ji we re bêjin. Hazir kirî ya na? Belê. E tamam. Ana hûn û Hacî. Ay lê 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 ay lê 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 heftehanîn Dîsa wan teresa bîjiya girtin ser çiya Hîzê Misto Kemal notik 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 çav notik berdan va tîpa Tirko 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 çirrîko şirro bêbexto Li bîra te nayê gaz gaza te şerê sapê Hefte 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 nîne hefte nîne Kurro hefte nîne. Her hebî Hacî. Weye weye. Dîsa van zeriya mêlak gola şahinçiya Bê modalya sorin Yaman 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 Anîn yamana romiya Dolasê qumriya A fikira yuzbaşiya Ên aşkê kerba zeriya Wela wela tila Wela wela tila Sed tolava zeriya Hefte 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 heftanîne Kurro heftanîne. Li esmera û van keja lê têra şîşê li meydanê Danê û danê û danê danê û danê û danê Dest avête şeşxanê kelex hiştin lê meydanê Zîna şotik çûxê lewla ji zîvî rakir Zîna şotik ji çûxê lewla ji zîvî rakir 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 Kelha neyar xirakir Hefte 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 heftanîne Kurro heftanîne. Wey te her hebî, wey deng û hestê te sax be Hacî. Ya bi rastî we îro te jî meqte'ek mabû. Yani bi rastî te û Xalid we bername xweş kiriye ha. Çawa milet çawa dibînin Hacî û Xalid? Her tişt temam û wey. Ka ji hebkî behsa vê stranê ji me re bik. Dikare Hacî? Çawa we qeyd kir, çi fikre hat we, kê piştgirtiya we kir, çawa klîpa wêna bi rastî bala her kesî kişand. Mane te dît niha li Çiyayê Kurdistanê Belê. şer niha dîsa jî heye. Wê demê de jî şer şerê heftanî ne bî û serkeftin behra me bî, behra Girê Lawî. Wê demê de ev stran hate çêkirin. Belê. Gotin yê mamosta Şêro Hindê û Birayîm Silav û rêzê me ji war. Gelek spas. Gotin yê wan e û awaz ya Mehmûd Berazî ye. Yanî em jî wekû tevgera çandê, yanî em bêjin gava şoreş çêdibe û şoreş, germahiya şoreşê, gelek em wekû tevgera çandê jî di wê germahiyê de bin. Belê. Em bi şoreşê re meşin, bi hêzê xwe yê eskerî re bin. Çi parçê Kurdistanê jî bê, em wekû çand bin, wekû hunermend, gelek em piştgiriya şervanê xwe bikin. Belê. Ew strana Heftanîne jî dema şerê Heftanîn de hate çêkirin, Gotin yê Şêro Hindê û Mehmûd Birazî. Ban te kirin û di aliyê deng de te. Belê. Gelekî spas. Xalid hûn ê çi bêjin ji me re ana? Dora we yî. Bernama hunerî, milet dixwaze li hunerê guhdar. Nîqaş wê xelas nabe. Em ê dîsa nîqaş. Folklorî bêjin. Kirasê te. Tamam. Kirasê te beleke axo feleke yaman Kirasê te beleke axo feleke yaman. Kirasê te beleke axo feleke yaman. Kirazê tey beleke ax û felekê yeman. Hawir dorê bi heleke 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 ax û felekê yeman. Ramosanê bi heneke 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 ax û felekê yeman. Kirasê tey spî ye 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 ax û felekê yeman. Havir dorê birîşî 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 ye ax û felekê yeman. Ramosana bi hêvî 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 ye ax û felekê yeman. Kirasê te yê sor e ax û felekê yeman. Kirasê te yê sor e ax û felekê yeman. Kirasê te yê sor e ax û felekê yeman. Kirasê te yê sor e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi mor e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi mor e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi mor e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi mor e ax û felekê yeman. Ramosana bi zor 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 e ax û felekê yeman. Kirasê te yê reş e ax û felekê yeman. Kirasê te yê reş e ax û felekê yeman. Kirasê te yê reş e ax û felekê yeman. Kirasê te yê reş e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi nexş e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi nexş e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi nexş e ax û felekê yeman. Hawir dorê bi nexş e ax û felekê yeman. Ramosanê çi xweş e ax û felekê yeman. Ramosana çi xweş e ax û felekê yeman. Ramosana çi xweş e ax û felekê yeman. Ramosana çi xweş e ax û felekê yeman. Wey deng û hestê we sax bû Rabbî deng hûn nemirin Rabbî. Xalid heval li vê derê em hebkî behsa îca çandê bikin di aliyê hundirê em bêjin di şoreşa pîroz di şoreşa Rojava de di milê hunerê de. Te dît we bi anî ser ziman behsa koma cî di kevne şopiya wê na. Yanî di milê hunerî de rewşa em bêjin di salê notî de û em ketine vê merhela şoreşê de ne. Gelo yanî nerîna we li ser di aliyê hunerî de çawa dimeş? Gavin baş hatine avêtin yanî nerîna te û Hacî em bigirin. Di aliyê hunerî de ez dibêjim yanî ha. Te dît dema berê îmkaniyat zeîf bû yanî. Heqîqetek e. Ne wek îmkaniyatê me nî ana ragihandin û akademî û di wê navberê de yanî pêşketin heyî tineyî. Yanî wek hunermend yan jî wek erkê me nî çandê yan jî xebatkarê çand û hunerê giştî di hundirê vê şoreşê de erkê xwe bi cî kirinî yan na? Ji xwe wek te jî pênase kir çand lingekî şoreşê esasî ye. Belê. Yanî em dêna xwe bidinê di salên heştiya de demê hunermendên me yên tevlî şoreşê bûn û şerê xwe jî kirin û di milê xwe yê jî saza xwe jî bi şerê xwe re her du bi hev re kar tanîn û bûn hunermendên vê şoreşê, hunermendên vî gelî û komên wê demê hatin avakirin, ji xwe komên me jî hemiyê wê demê ne. Belê. Salên heştî hatin avakirin. Em bêjin kedekî wayî mezin di vê şoreşê de heye. Yanî belgo bi hezaran, ne bi sedan jî bi hezaran şoreşgerên me, şervanên me hinek ji yên îro Heya roja îro jî jiyan dikin û di şoreşê de dewam dikin û şer dikin yên bi ser dengê wa wa koma û wa hunermenda tevlî bûne. Belê. Yanî em bêjin va koma wa hunermendên pêşengên şoreşê erkê xwe erkê li ser milê wa gireva li ser milê wa bi cî anî û bi serkeftî û heya roja îro jî piranî xwe şehîd jî bûn. Belê. Di vê rêyê de yê me jî em bêjin şoreşa Rojava jî ji xwe berhemê şoreşa rizgariya neteweya gelê Kurd e ya PKK ye. Di vê şoreşê de jî ev komên me dîsa jî qonax bi qonax, hemle bi hemle, merhele bi merhele bi şervanên xwe re bî, bi hêzên xwe yê leşkerî re bî, YPG, YPJ û bi asayîşê re. Ew jî erkê diket ser milê wa pêk aniye. Pêk aniye belgo bi dehan şehîdên me jî çêbûne yên Tevgera Çand û Huner vê şoreşê de. Ama dîsa jî wek tê xwestin, wek tê wek pêwîst wek tê xwestin yanî gerek e mirov têr nebîne, mirov nebêje temam e. Rast e belkî me di va salên dawiyê de hinekî asta hunera Rojava derbastî asta Kurdistanî cîhanî kir. Cîhanî bû, belê. Hinek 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 berhemên vê dawiyê çêbûne rastî jî astê wan bilind bûn û heya êdî hunermendên biyanî yên cîhanî jî ew stranên me gotin. Gotin, Ew jî gavek pir baş e. Lê dîsa jî wek tê xwestin nîne. Ji ber çi? Ji ber hunermendên me yên wê demê û komên me yê wê demê bi ruh distiran û di şert û mercên pir zehmet de, di çiya de yan jî di di bajara de jî di xaniyên pez de bû, kavila de bû, veşartî bû. Ewqas bi ruh, ewqas bi serkeftî bû berhemên wê demê. Yên niha Her tişt hazir e, her derfet, her îmkan, şert, her tişt hazir in. Em dîsa jî wekî wa berhema û wekî wa berhemên ruh em çênakin. Dibê em hinekî vî mirî de li ser xwe Lêveger çêbibe. Lêveger çêbibe. Em hunermendên niha em dîroka xwe nas bikin, çanda xwe nas bikin, şehîdên xwe bi bîr bînin, şehîdên xwe nas bikin, şoreşa xwe nas bikin. Û hinekî bi bi şoreşê re rihê me were girêdan. Yanî berî demekî Diyar Dêrsim hat vê berî sê salan ser navê Koma Berxwedan hat Berxwedan got em nêrînê we giştî bixwaze yê vir ka hûn çi dibêjin. Em hewl didin Koma Berxwedan dîsa jî ji nû ve rih bikin û ava bikin. Her hevalî nêrînê xwe da min jî got min got eger Koma Berxwedan were Welat were şoreşê jiyan bike wê bikaribe dîsa koma berxwedana berê vegerîne. Vegerîne, belê. Eger neyê ez bawer nakim bikaribe. Ji ber rastî jî demê tu dûrî şoreşî bî, dûrî hevaltî bî, dûrî gelê xwe bî tê nekaribî wisa berhemek baş û rêk û pêk pêk bînî. Tu dibê çi Hacî heval? Nerîna te? Hevalê Xalid tişta me xwest bijî hemî got. Tamam. Wek hevalê Xalid Keremkî rast e. Gava mo şoreşê de bê mo kêleka xwe mesela bîniş şehadet heye, kêleka mo birçîbîn heye, ev tiştene hemî mo berçavê xwe bînê mo berhemê baş biafirînê û çêbikê. Belê. Û ev demê ev stranê heçêbîn jî ez bijim asta Rojava aliyê berhemê xwe de Bilind kirî. bilind kiriye. Belê. Ji ber wî di wî rihê de ye va stranê xweş çêdikin aydî derbasê cîhanî jî dibe êdî. Ka hûn ê çi me re bêjin? Tê bêjî wela Xalid deng bêjî her bijî. Kerem kin Xalid. Lê le cane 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 xezalê. Lê lê canê min divê heft sal li ser darê dinê xelkê delal bilan bi mêr bê. Gerdina vê kurmalê kurmal dê vavê te jî hinan û mercan û zêr bê. Lê lê heya lawê min lawê şevî bê û ezîzê ba edlê bê bi zembîlekî şamî bê bi destmalê helebî bê bi cezma mardînî bê. Çokalekî zîvê weza korê nemayê. Ey lê dikeve serê ka geliyê bigira zozanê mal di ber da. Lê hêlê nego doma me zê biçim dema te bi xweş bê. Ay li min ê lê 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 yew. Derabe canê wey canê te memik sêvê va devanê. Qîzê gundê me kit bi kita cot bi cota. Xwe jî hê wê vedida wey ca wey ca Belê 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 belê. Lê lê xezalê gundê me çare o. Xezalê gundê me çare li serê zinanê Mêrdîna şewitê sivan û êvara pêde têne xwarin min xerîbê. Lê lê sala weka vê salê ez ê çi bikim kundigê serê şikêr ez dixarim ay li min ê lê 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 ew dera be xezalê dera be xezalê hogirê bi hevalê bi şoxê bi şepalê ez ê heft sala rûnim li balê. Ez ê têr nabim ji hisnê, ji sihetê, ji cemalê. Piştî benda xezala Mîr Miheme. Xwedê hê wezêr xwe heram ki ma xwe derawo ref û nêçîra çiyayê Şingalê li mê û wey derave halê me xerîba xezal. Lê lê wezim xezalim xezaleka çiyayê bi darim Tew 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 tew. De wezê wardekim ordekî gulekî vayê salim li min li min li min derava halê me xerîba xezala. Lê lê par vî çaxê wezê keç ka keçî bû wezê li ser teyreka zêrîn bû. Lê lê sala weka vê salê ez ê çi bikim kundigê serê ji kêr ez dixarim ay li min ê lê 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 dera be xezalê. Dera be xezalê hogirê bi hevalê bi şoxê bi şepalê. Ez ê heft sala rûnim li balê, ez ê têr nabim ji hisnê, ji sihetê, ji cemalê. Piştî benda xezala Mîr Miheme. Xwedê hê wezê xwe heram ki ma bi dera wira pûnê çiya çiyayê Şingalê li mê û wey dera bi halê me xerîba xezala. Wey deng û hestê te sax be Xalid bi rastî bername îro taybet e ha. Xemla hunerê îro taybet e bi Hacî û Xalid. Ka em vegerin he eh na heyran gelekî spas Hacî. Ya ew berhema Esalet Ruh tê bîra te Hacî hebkî wilo têke mijarê. He? Esalet Ruh wilo serme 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 me girtibû ne me serme girtibû me em çûn nexweşxaneyê me derzî û heb û nizanim çi heta me distira. Ma êdî serma welê danîş. Em ji vir çûn. Sê roja. Em nuskum çûn. Erê. Em nuskum çûn. Em liqayê çi bîn? Ne ne. Me neza wî dixwe bikin ku. Erê rast. Em xwe kur veşirî. Bes ema rehek xweş bû ha yanî bandora xwe yanî ket xizmeta civakê de rehekî na. Silavê me ji we hevalê wê direzanî. Silav û rêz. Wela heta dona pêr jî em li cem hebûn Qamişlo bûn. Xalid em bêjin ji xwe îro em di rojevekê jiyan dikin di merhelak êrîşê ku li ser em bêjin berxwedana çiyayê azad Û di her aliyê me de hawirdor me jî agir e. Volkan diherike dixwaze dijmin îrada me, zihniyeta me, çanda me qir bike, tune bike. Yanî wek erkê me em çand. Gerek em yanî erkê me di wê di wê di vê merhela ku ku bi rastî şerm yanî tê car caran tîne mere ser ziman yanî ku di merhela xiyanetê derbas dibe. Şerê birakujî yanî ne me mesela êrîş li ser gerîlayê û û şens jî qeder qedera qeder jî li ser vê rêxistinê her kesî çavê xwe girtî guhê wî ker û zimanê wî lal e û her kes jî heqîqetê nas dike lê ema piştgirtiya wa jî nake piştgirtiya heqîqetê nake wek erkê me nî çandê yanî hunermend gerek helwestê me çi bi divê di vê rojevê de. Ji xwe te jî got niha Em şoreşa me binêrin va salên demê derketina DAIŞ de. Belê. Yê ku berevaniya vê mirovahiyê vê cîhanê hemî kir Belê. hêzên me bûn. Yanî eger me eger me li beramberî wê hovîtiya DAIŞ wê hovîtiya Îslama radîkal me serî nerakiya me ew şer li hemberî wan neke belku bi sedan teqîn di va bajarên Ewropa de çêbiya di Hemû dewletên cîhanê de çêba. Yanî me berevanî wisa kir lê çi? Dinya, cîhan ji bo bercewendiyê xwe, ji bo mesalihên xwe me me nas dikin. Zanin em kî ne, zanin em çi yan dîroka me nas dikin. Em kurd me çi ca malê kesî nexwariye, em neçûne ser kesê, me kes talan nekirine. Ji ber ku em cihê xwe de mane, ji ber ku xeyratê me hene, avê me hene, çiyayên me hene, betrola me heye, zîraeta me heye. Em ne bi hacetê ke, belê. Timî dijmin êrîşî me kiriye. Belê. Dijminê me rojane li ser piya ye, rojane li ser linga ye, bi hemû awayî di cîhanê de bazara dike, her tiştî dike ji bo ku me tune bike, ji bo ku me qir bike. Em mînaka wê jî bidin. Çiyayên Kurdistanê de heya îro jî kîmyasal reşandîne, hevalên me şehîd xistine, lê dinya ji bo vê çavê xwe girtiye. Ji ber çi? Ji ber ku berjewendiyên xwe diparêzin. Belê. A wek te got em xwe jî li bi dijminê xwe re dibin yek û şerê hev dikin. Timî dîrokê de jî binêre dijmin demê diçe ser Kurda, Kurda tune dike ew birê wê Kurdî yê pê re Hevaltî dikin dawî wî jî wî jî Wî jî de wî jî wî jî tune dike. Belê. Yanî gerek em ji dîroka xwe ders bigire. Belê. Ev pir muhim e. Ji xwe li çiyayên Kurdistanê berxwedaniya bê hempa, berxwedaniya mezin dîsa jî hevalên me di çepera de ne di mewziyê de şerê şerê dewleta sêyemîn di NATO de dike. Dikin belê. Ew ji bo vê gerek e mirov wek hunermend jî Erkê tê ser milê me, mirov rojane di nav kar û xebat de bi, mirov ji bo vê her kesekî kurd, her kesekî xîret, her kesekî bi şeref gerek e ji bo vê êrîşa, ji bo va dagirkeriya bêdeng nemîne. Yanî ev destkeftiyên îro di Rojavayê Kurdistanê de heyî çavê dijminê me bar nagire. Demê dibe meseleyê kurdîbînê her çar parçê, her çar dewletên dagirker xwe dikin yek li ser me, li ser me tê. Gerek e mirov di vî milî de şiyar be, mirov jî di vî milî de Çi hunermend be, çi sazvan be, çi şoreşger be, Belê. çi şervan be, çi siyasetmedar be, em bi erkê xwe re bin û bi di vê merhela pir hesas de, merhela pir nazik de em Bersiva em bersiv bersiva be êrîşan bidin. Bayîşa bidin. Belê. We çi hazir kirî Hacî? Em niha strana ew bêjin ya li ser vî şerî. Tamam. Gerîla. Gerîla strana gerîla navê li şer ser şerê Zapê. He kerem kin ekîpa muzîkê hazir e? Tamam. Çawa bername çawa dimeşe? Xalid Hacî pirsgirêk hene ya na xweza? Bername bi coş e bes Hacî heneka nakin. Heneka nake Hacî îro nizam çima. Tiştê te bi serê me kir îro. Êrişa xedar çendî tu li me bikê Tu nikarî ti car me qels û sis bikê Ev sedsalên temam biloxza na berê. Her wisa kizbî ku dixwazê me tune ke. Lê tu zanî em hene, kelemê çavê te ne. Her serkeftin ya me ye. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Lê tu zanî em hene, kelemê çavê te ne. Her serkeftin ya me ye. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Qurban û soza pê zendûra war xelê. Girê sor a başîn ciyê berxwedanê. Şikefta birîndara her çiyayê garê. Gor û jarê bilind warê serhildanê. Avakirina dîwara tê bawer nekî ti cara. Armanca te sernakevê. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Avakirina dîwara tê bawer nekî ti cara. Armanca te sernakevê. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Ey bira şiyar be dijmin me dixapîne. Armanca wî ew e doza me bişkîne. Eger ez tune bim wê tu jî tune bî. Bira hebûna min wê hebûna te bê. Sonda me bi xwîna şehîdan, wan mêrxasan, wan egîdan biparêzin Kurdistanê. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Sonda me bi xwîna şehîdan, wan mêrxasan, wan egîdan biparêzin Kurdistanê. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Fermandar Rêber li Zendûra Tuşkan Li Mam Reş û Serhed dinya we tev hejan. Rê hevala esmer çend hevalên ciwan. Hûn birûskin agir li we kirin ferman. Tepê Cûdî û tepê Buhar warê me ye dijîne yar. Tu nikarî bi me tu car. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Tepê Cûdî, tepê Buhar warê me ye dijîne yar. Tu nikarî bi me tu car. Gerîla, gerîla em gerîla ne. Gerîla. Gerîla em gerîla ne. Bijî berxwedana gerîla deng û hestê we sax bi Rabbî. Li vê derê ez bawer im deh deqê me mane. Li vê derê Xalid Hacî ji xwe em ber bi dawiya bernameyê dirin. Banga we, daxwazên we, helwesta we hûn çi dixwazin ji bo milet bêjin. Ji dest cem te Xalid. Tamam. Yê me wek her carî em banga me ji bo ciwanên me Çi bi serê çiya berevaniyê li ber axa xwe de bike, çi li Rojava de bi beramberî êrîşên dewletên dagirker be û çi yê bi tevlî hunerê bibin, tevlî siyasetê bibin. Yanî ji bo welatê xwe çi pêwîst be mirov bike. Yanî ji bo welatê xwe mirov Çi jê re bêjin? Piyanek xwîn herî tehl cîve xwe baş e mirov ji bo welatê xwe bike. Belê. Yanî banga min ji bo ciwanên me taybet di her bi her awayî tevlî vê şoreşê bibe. Eger eger em vê şoreşê de em vê vê sedsala Lozan temam bibe eger em tişek dest nexînin em ji bo welatê xwe ji bo zarokên xwe ji bo gelê xwe tişek nekin Em ê bi sedê sala şûn de biçin. Êdî banga min ji bo hemû Gelekî spas. Hacî? Ji xwe banga me jî ji vir heta Çiyayê Kurdistanê rêz û silavê me ji girêlayê serê Çiyayê Kurdistanê re hene. Ez bawer im êdî miletê me ne ew miletê berê ye, êdî hişyar e yanî rastiyê dibînê. Belê. Êdî xiyanetê jî dibînê û rastiya şervana jî dibînê. Gelek êdî ew jî bêdeng nemînê. Û hêviya me ji hunermenda tevayî heye, çi hunermendê serbixwe bê, çê tevgera çandê bin, em jî hêdî şervanê xwe re berdewam bin. Yanî çiqas şoreş pêş bikeve ew bê û şer û berdewam bê ew bê, em jî wekû artêşek em piştgiriya we bikin. Silav û rêzê me ji bo we. Spas Hacî. Hacî Xalid em dîsa ez dibêjim me destpêkê dest bi strana kir û dawiya bernameyê jî me stranê wa strana we hazir bi. Ez bawer im stranek wan mabû yek mabû du do mabû ez nizanim her temam her du wa jî bêjin. Li vê derê em ê xatir ji miletê xwe berî em xatir bixwazin spasî ji bo Mihemed Mihemed Ferîd ekîpa me nî muzîkê. Spasî ji bo montacê Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja hetanî bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de ji xwe spasiya herî mezin jî ji bo Hacî û Xalid Mewajdêrikê anî Amûda Rengîn dîsan bi xêrhatina we dikin û ana stranê we hazir in. Em jî gelek Tamam. spas te jî dikin û ya xebatkarên Heyran gelekî spas Xalid. Heyran. Destê we sax be. Spas Çavê we dikim maç keyf dikim. xweş be. Tamam ana hûn vê derê heydê şeva we bimîn di xêr û xweşiyê de hûn û Hacî û Xalid û ekîpa mozîkê bi hev re. Stranên gelerî ne ez bawer im ne? Hêzane hêzane ay lêv lêkinê lê lê we hêzane hêzane wey can melhemê canê. Hêzane hêzane ay lêv lêkinê lê lê hêzane hêzane wey can melhemê canê. Zêra belkîsane ay lêv lêkinê lê lê zêra belkîsane wey can melhemê canê. Zêra belkîsane hay lêv lêkinê lê lê zêra belkîsane were can melhemê canê. Te bi nextê qîzane ay lêv lêkinê lê lê te bi nextê qîzane wey can melhemê canê. Te bi nextê qîzane hay lêv lêkinê lê lê te bi nextê qîzane wey can melhemê canê. Gir dike gir dike ay leblekine lê lê Gir dike gir dike wey can melhemê canê. Gir dike gir dike ay leblekine lê lê Gir dike gir dike wey can melhemê canê. Ziravan elbike ay leblekine lê lê Ziravan elbike wey can melhemê canê. Ziravan elbike ay leblekine lê lê Ziravan elbike wey can melhemê canê. Tebnex dike çike ay leblekine lê lê Tebnex dike çike were can melhemê canê. Tebnex dike çike ay leblekine lê lê Tebnex dike çike wey can melhemê canê. Kin panîrê te re ay lêvlêkinê lê lê Kin panîrê te re wey can melhemê canê. Kin panîrê te re ay lêvlêkinê lê lê Kin panîrê te re wey can melhemê canê. Taska gurû ver ay lêvlêkinê lê lê Taska gurû ver wey can melhemê canê. Taska gurû ver ay lêvlêkinê lê lê Baska gurû ver wey can melhemê canê. Mel serkinê şer ay lêvlêkinê lê lê Mel serkinê şer wey can melhemê canê. Mel serkinê şer ay lêvlêkinê lê lê Mel serkinê şer wey can melhemê canê. Kin panîrê spî ay lêvlêkinê lê lê Kin panîrê spî wey can melhemê canê. Kin panîrê spî ay lêvlêkinê lê lê Kin panîrê spî wey can melhemê canê. Taska kurmancî ay lêvlêkinê lê lê Taska kurmancî wey can melhemê canê. Taska kurmancî ay lêvlêkinê lê lê Taska kurmancî wey can melhemê canê. Meşkinê hêvî ay lêvlêkinê lê lê Meşkinê hêvî wey can melhemê canê. Meşkinê hêvî ay lêvlêkinê lê lê Meşkinê hêvî wey can melhemê.